Betaniyên Sêrtê, Bêrvan Karatorak. Zivistanan dişevên sar de hîn taybetiyên Kurdistanê xeyalên mirov dixemilînin, hîn ji wan jî dihêlin bi aramiyekî mirov dixewre here. Rengekî ku hem ji xwezayê tê, hem jî li dijî şert û mercên zehmet ên xwezayê alîkariyê Kurdistaniyan dike, betaniyên Sêrtê ne ku şêriya bizinên hîtî tê çêkirin. Kurdistan welatekî ku hemû parçeyên aramiyê dihewîne, lê tim di hesreta aramî û aşitiyê de ye. Çiya, deşt û zozanên wê himbêza xwe ji gel re vedikin û dibin stara dilê welatiyan. Xwezaya Kurdistanê herî zêde jî bûye stirgeha jinan. Ji ber wê yekê ku her tim girêdanekî jinan bi xwezayê re heye. Ji ber wê yekê ku jin û xweza hêza xwe dikin yek û hilberînan dikin. Vê rêhevaltiya xweza û jinan di nav jiyana rojane de jî daye der. Jin ji xwezayê sûd wergirtine û gelek alav afirandine. Carnan ji heriyê tenûr çêkirine, carnan ji şîrê ajanan penêr çêkirine. Carnan jî ji hiriya miyan betanî çêkirine û mirov di şevên sar û seqemê de xistine nav xewnên kur û dur. Bizinên hitî ku li zozanên Kurdistanê diçêrin, ji ber ku hiriya wan zû dirêj dibe, di nava salekî de du caran tên xusandin. Hiriya wana dirêj ji ber ku bi hêsanî dibe ta ji bo çêkirina betaniyan pir guncav e. Çêkirina betaniyan di gelek merheleyan re derbas dibe û bêguman kedekî zêde jê re hewce ye. Hiriya ku hatî kirpandin, tê berdestên jinan û li gor reng û xelîteyê wan ji hev tê veqetandin û paşê jî tê şuştin. Hiriya ku hatî veçirandin, li ber destên jin û dayîkên kedkar û zinatkar teşê digirin û dibin ta. Hiriya ku ser teşî dibe ta û gulok jî çê dibin, xeyalan jî bi xwe re berhev dike û amedekariya cih û warên nû dikin. Piştî ku gulokên ta ji teşiyên derdikevin, di mekîneyekî hêsan ku wekî tekerekî dizivir e, dibin gulokên piçûk. Da ku ta bi hêsanî were bikaranîn û destê hostê siviktir bibe, biçûkbûna gulokên ta pir giring e. Heta ku tê vê astê, piraniya van karan bi destê jinan tê kirin. Piştî ku ta têne ser dezgeyan, êdî destgariya zilaman dest pê dike. Li ser textan firahiya betaniyê tê eyar kirin û paşê çêkirina betanî dest pê dike. Tayên ku bûne gulok, ji aliyekî tex diavêjin aliyê din û bi saya dapekî ta bi ser hev de tên şidandin. Bi vî awayî ta hevdû digirin û valahî namîne di navberê de. Carnan ser betaniyan bi rengekî cuda nivîs jî tên nivîsandin. Him betanî bi rengekî tenê tên çêkirin, lê hin ji wan bi rengên tevlîhev tên çêkirin. Bi tevahî heft rengên tayên betaniyên Sêrtê hene. Lê rengên bingehîn, spî, reş û qehweyî ne. Her çi xes betaniyê Sêrtê bi nav û deng bûbe jî, ji hiriya bizinên hîtî hin alavên din jî tên çêkirin. Sicadeyên nimêjê jî li gel Kurdistaniyan xwedî giringiyekî ne. Her wiha çêkirina tûruk û çenteyên milan jî berbilav el herêmê. Piştî ku çêkirina betanî yan jî sicadeyan tiqede, ji ser text tê rakirin, lê hê jî karê wan bi dawî nebûye. Da ku betanî û sicade şêriyê xilas bibin, tên şuştin û şeh kirin. Betaniya ku bi şehekî hesin tê şeh kirin, hem ji pirça xwe ya zêde xelas dibe, hem jî nermtir dibe. Betaniyên ku nîşaneya rengekî Kurdistanê ne, bêtir bi germgirtina xwe bi nav û deng bûne. Lê bi hîn taybetiyên din jî balê dikişînin ser xwe. Heke betanî, wekî çarşefekî li ser nivîn were raxistin, ji êşên laş, ango ji bawîbûnê re gelek bifeyde ne. Ev kardestiyên xwezayî hem mirov germ digirin, hem jî êşan ji mirov dûr dixin. Betaniyên Sêrtê li herêmê bi taybetiyekî xwe ya din jî balê dikişîne ser xwe. Dûpişkên ku têne ser betaniyê nikarin tev bigerin. Ji ber ku zikê dûpişkan hinekî guncir e, dûpişk nikarin hereket bikin, her çi xes bixwazin xwe ji nav heriyê xelas bikin jî, ev yek ne pêkan e. Di nav heriyê de asê dimînin, ji ber vê yekê jî bê bandor dimînin. Ev betanî li herêmê carinan ji ber vê yekê jî pir têvkaranîn. Ji ber ku çêkirina betaniyan ne hêsan e, ango di gelek merheleyan de derbas dibe, çêkirina wan kêm bûye. Bêtir betaniyan li fabrîqayan tên çêkirin, tên bikaranîn. Ji ber vê yekê, hosteyên ku betaniyên xweşik ên ji hiriyê çê dikin jî kêm bûne. Lê ev yek nebûye sedema ji bîrkirina betaniyên Sêrtê. Li gel bi nav û dengbûna li Kurdistanê, li welatên din jî belav bûye û pirê caran dikandar betaniyan dişînin dervayî welat jî. Dewlemendiya xwezayê bi rengekî xwe nîşanê Kurdistaniyan dike û dibe perçeyekî jiyana wan xweser.
Mirovan bi taybetmendiyekî din bi xwe vegirê dide û têkiliya di navbera Kurdistaniyan û xwezayê de qeyîmtir dibe. Betaniyan Sêrtê jî ku çiriya bizinan tê çêkirin vê Rihê dayîn dike. Kurdistan bi her taybetmendiyekî xwe kesk û sora xwe dewlemendtir dike. Rengên welat dibin coş û serbilindiya erdnîgariyê.